Di vê hevpeyvîna taybet de mîvanekî min ê gelekî taybet heye, gelekî naskiriye. Li Rojavayê Kurdistanê jî kesayetiyeke bi bandor e yanî xwedî biryarê ye. Kî ye? Aldar Xelîl e. Endamê Desteya Hevseroketiya PYD'ê ye. Bi xêr hatî kek Aldar. Spas dikin, hûn jî bi xêr hatin Rojava. Serçavê min, bêjim heval Aldar yan kek Aldar? Heval bêtir pênaseya min dike, lê tu serbest î. Walla, yanî bêtir te hez dikî ez bêjim hevalê Aldar. Rast. Kêfa min gelek hat te dibînim û bi rastî di vê hevpeyvîna taybet de demeke dirêj e min dixwest em rû bi rû hev bibînin û û biaxivin. Pirsa her kes meraq dike. Roj avayê Kurdistanê dimîne yan na? Ma tu ana li ku yî? Li Rojavayê Kurdistanê. Ê baş. Rojavayê Kurdistanê rastiyek e, nayê tunekirin. Pêvajoyên wê tekoşînê hene, zehmetî jî tên jiyankirin, êrîş jî hene, hewldanên tunekirinê jî çêdibin. Lê heta ev tekoşîn berdewam be, Rojavayê Kurdistanê heye. Aha, yanî Bakurê Rojhilatê Sûriyê nema? Sûriyê tevî dimîne. Yanî çawa projeya me dibe ya Sûriyê tevahî. Heta niha em di Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi sînordar mabûn. Lê vê pêvajoyê pê ve em ê vê projeya xwe bikin ya Sûriyê tevî. Û em divê Sûriyeke nû ava bikin. Sûriyeke demokratîk ava bikin. Di riya wê re him Rojavayê Kurdistanê jî bê parastin. Û him jî di Sûriya demokratîk de em karibin di nava aramî û azadî û aştiyê de jî jiyan bikin. Baweriya te bi Sûriyeke demokratîk heye? Tu bawer dikî ku wê Sûriyê bibe Sûriyeke demokratîk? Dîroka Sûrî berê tev wisa bû. Esas Sûrî dergûşa şaristaniyê ye. Û Sûrî dîroka wê kevnar ti vegerê bi hezarê sala gelên ku lê jiyan kirine, çandê ku ana lêkolînên şûnwarên ku tên dîtin diyar dike bê çiqasî Sûriye ciyekî giring e û pir çand û dîrok ji wê derketine. Di wê baweriyê de me em ê karibin wê reseniya Sûrî vegerînin û çanda Sûrî ya kevnar ya demokrasiyê ye. Em tenê van sedsala derbasbûyî li gorî piştî Sykes-Pîko û Lozanê nenirxînin. Yanî bila em li dîrokê binerin, rastiya Sûrî ev e û em di wê baweriyê de ne, em ê Sûrî vegerînin wê rewneqa wê. Baş e. Hevalê Aldar, min dixwest vê jî bizanibim. Me got Rojavayê Kurdistanê dimîne, tu dibêjî. Kî wê îdare bike Rojavayê Kurdistanê? Hûn ê îdare bikin yan wê Şam îdare bike? Biner ana ev du alî ne. Yek rastiya Rojavayê Kurdistanê wek erdnîgarî bi hemû pêkhatiyên xwe, bi rastiyên xwe ew ji xwe kes nikare inkar bike tune bike. Çi xwesî hewl bidin tune jî bikin tune nabe. Lê em ji Sûriyê ji Şamê ne cuda ne. Em bi hev re ji alîkî de nasnama xwe xweser diparêzin lê ji alîkî din de em bi Şamê re jî kar bikin. Dibe ku ana rêvebiriya Şamê ne li gor dilê me be, dibe ku rexnê me jî ji bo wê hene, dibe ku hin tişt hîna serrast nebûne, hîna distûra Sûrî nehatî nivîsandin, hîna hilbijartinek çênebûyî, hîna hikûmeteke daîmî çênebûyî, evana tev pêvajoyên pêşiya me de wê ev mijarana tev têkevin rojevê û xebat ji bo wan bên kirin. Yanî xwedê tu li azadiyê bigere, tu bixwaze mafê xwe bi cî bike. Ti nava şev û rojekê de hemû tiştê te pêk nayên. Lê tu nikar tişta ji hevdu qut jî bike. Tu Rojavayê Kurdistanê wisa ji Sûrî cuda bigire dest, Rojavaya Kurdistanê wataya xwe jî pir bandor dibû lawaz dibe. Lê xwedê got rastiya Rojava û hebûna Şam û Sûriyê hevgirtî Sûriyek demokratîk çêbibe, wê çaxê Rojava jî dikare bibe hêzekî pêşeng. Û deverekî ku pêşengtiya çanda demokratîk di Sûriyê de bike. Baş e. We rêkeftinek li gel Şamê îmze kir. Gelek pirs dî di serê xelkê de çêbûne bi rastî. Hêzên hikûmeta Sûriyê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin, hêzên emnî derbas dibin. Edî îdarekirina wê ya di warê eskerî û emnî de wê ji aliyê we ve were îdarekirin yan jî bi rastî wê hêzên Hikûmeta Sûrî, îstîxbarata Sûrî yanî emin daxiliya Sûrî wê têkeve bajarên Rojava? Ana dizan çawa ye? Ev ê ku ana li Şamê û dibêjin bên vir. Kî ne? Ne Sûrî ne. Ê em jî Sûrî ne. Ne? Ê wê çaxê yanî ne ku hinek wê ji derve vê ji welatekî din bên vê de û em ê bi hev re kar bikin. Em dibên entegrasyon. Em dibêjin îndîmac. Wextê te got îndîmac, saziyên ku tên avakirin ji xelkên vê herêmê ku cihê xwe tê digirin, nûnertiya. dewletê dike, saziya dewletê, xebatên bîrokratî, xebatên rotîniyê ku tê meşandin yê dewletê tu li wan saziyan dimeşîne. Lê yê ku gicî tê digire zarokên vê herêmê ne, xelkên vê herêmê ne, ew xebata xwe bi rê ve bibin. Îca ev di aliyê wê hene. Alîk saziyên fermî yên dewletê gineçar e têkiliyayê bi Şamê re hebe û ji bo bi Şamê re têkilî hebe sîstemek tê danîn, mekanîzmeyekî têkiliyê tê avakirin, li kêleka wê civaka te heye. Û esas yê yê bingeha azadiyan û demokrasiyan çêdike civak in, ne pergala dewletê. Pergala dewletê pergalekî rêvebirinê ya hinek kar û baran e. Lê civaka te ew civak ana civakeke rêxistinkirî di erdê de heye. Baş e. Hûn muhafiz, parêzgar diyar dikin, waliyan pêş. Hûn mudîr mentîqe diyar dikin, hûn berpirsên asayîşê yên emnî diyar dikin. Kî niha kandîdê we ye ji bo ku bibe parêzgarê Hesekê? Ana hene ji xelkên herêmê kesayetên welatparêz, kesayetên ku tên naskirin. Erkên sereke him di wizaretê de jî û him di muhafiz û him jî ên din. Evana hinek tişt bi êşa mêr hatine guftûgokirin. Hinek tişt jî ana em hîna bi partiyên siyasî re, bi hêzên ku li ser erdê hene û bi pêkhatiyên ku em bi hev re jiyan dikin, bi taybet partiyên kurdî, evana tev diyalogek ana tê meşandin. Yanî hewldanên em çawa bi hev re, tevî ku li gorî me yanî esas ne tenê ew kesê ku rêvebirinê bike. Yanî pergal bi giştî ye. Kesên ku nav di cî digirin, hêza ku vî îşî bide meşandin, çiqasî civak vê qebûl dike qebûl nake, karibe pê re bibe alîkar nikaribe. Yanî tenê tu kesayetekî diyar bike û civak wî qebûl neke wê çi fêdayê hebe? Kî ye mesela ew kesayet ku hûn diyar dikin? Ana zane ez. Xelk kes meraq dike ke Aldar ev hevpeyvîn îro tê belavkirin. Muhafiz parêzgar wê kî be? Ez naxwazim têkevim nava de. Tevî ku di asta di asta ragihandinê de hinek nav vela bûne. Ew nav rast in. Nav rast in. Kî ye mesela? Lê biborîne ez heta ji min tê ez naxwazim ez mijara munaqeşê bikim kesayet. Ji ber çi? Yanî ji vê heremê wextê ku em bêjin bila kesekî welatparêz, kesekî ku bê naskirin bi bi fedekariya xwe, bi girêdana xwe bi nirxên gel ve, bi ewê ve ê bi vî pîvanî hebe, êdî wek kes wê wê ne pirsgirêk be. Di muhafiz yê muhafiz jî, yê qaymaqam jî, yên erkên din jî. Okey. Navê Nuredîn Xanîka a bavê Omer ne? Rast. Ew ê bibe parêzgarê Hesekê? Ana ew nav me pêşkêş kir û ew nav li gorî me fêm kir hat erêkirin. Aha. Yanî Şamê. Qebûl kir ku ew bibe parêzgar? Rast. Ez te qut dikim biborîne ji ber ku ez dixwazim bi rastî tu zanî çima ji ber ku gelek pirs hene ez dixwazim gelek pirsan bikim. Cîgirê wezîrê berevaniyê wê kî be? Ana ew jî me nav pêşkêş kirine. Yan jî ez hîn bêtir zelal bêjim hevalê Mezlûm nav pêşkêş kir. Wek fermandarê Qesedê hevalekî ji fermandariyê. Navê hevalê Çiya Kobanê. Hat pêşkêşkirin. Ê ev mijar. Qebûl kirine Şamê ew nav qebûl kirine. Ana ez ji bo bala xwe bidê te pirsa nava dike çima ez nabêjim. Ez ji mafê xwe nabînim ev erkên ku hevalê mezlûm bi xwe dike. Min mafê xwe nedî ez teediyê li ser mafê wî ku ew bêj. Te dî çandekî me jî heye. Rast e. Lê ez dizanim wî ev nav pêşkêş kirine ji ber. Yê Şamê ji wî dixwestin ku ew bi xwe bike. Wî jî got, Na, ez ê hevalekî xwe diyar bikim û ji fermandariya xwe navên pêşkêş kirin. Navê ê ku ez bawer im hatiye erêkirin Çiya Kobanê. Wezareta wê bibe cîgirê Wezîrê Berevaniya Sûriyê. Wezaretên din hene ku hûn tê de cih bigirin û yan jî cîgiran destnîşan bikin? Zane hinek tişt hene di peymanê de xalên peymanê ne û hinek tişt hene wextê ku te peyman pêk anî, bi hevdor mero kar kir, ev teşenuc û ev çî danûstendina wisa ne rehet ya ku hey rab ji ortê, sîlah bên bêdengkirin û bi rastî em jî pê bihisin Şam paytexta me ye em rehet herin û bên. Ew jî pê bihisin wextê bixwazin bên vê de gerek neke ku Iznê bixwazin yan jî hacizek wan nesekinîne. Wextê ku ew hat kirin ne tenê wizaret. Heta mudîriyatên ku li Şamê hene, daîreyên ku hene, xebatên ku hene yanî ji xwe pirsgirêkek wisa hatiye rûnişkandin her kes tenê pirsa her kes pirsê erka dereca yekê dike. Lê di bin re yan pêv girêdayî pir xebat hene ê ku esas ew dikin ne ê dereca yekê dike. Ê dereca yekê temsîla wê dike. Lê ê pê re kar dikin gine xweşik kar nekin ew wezîr bi çi bi karî bi ser nakevin. Pêwendiyên we û Tirkiyê çawa ne? Di van demên dawê de. Berê ez zanim nexweş bûn. Di van demên dawê de pêwendiyên we hene? Ana piştî ku Serok Apo bi 27 Şubatê dest pêvajoyekê kir, bangek kir ji bo pêvajoyekê aştî û civaka demokratîk, hêdî hêdî helwestên Tirka ji ber ku pêvajoyek da destpêkirin, ew jî neçar e hinek tişta ber çav derbas bike. Yanî herem ber bi guhertinê diçe. Yanî rewşa Îsraîl tê guhertin, rewşa Libnan tê guhertin, rewşa Iraqê tê guhertin, rewşa Sûriyê hat guhertin, rewşa Îranê di rojevê de ye û him rewşa Kurda û hereketa Kurd li beramberî Tirka hinek tişt faktor tên guhertin. Ve di wê qenaetê de min Tirk ji bo ku ev pêvajo xera nebe ew jî dixwaze ku bi wê dijminatiya bi rengê berê û êrîşên bi rengê berê nêzîk nebe. Em jî ji aliyê xwe de vê dizanin, em çi xweysî bi Şamê re, bi Emerîka re, bi Frensa re, bi bi dewletên herêmê re, bi kê re em çi xweysî peymana û lihevkirina jî bikin, heger dewleta Tirk razî nebe, hinek tişt wê seqet bimînin, wê nîvço bimînin. Ji ber vê yanî her du alî wisa nerîneke hevdu temam dike. Gog me jî hewl da, wan jî hewl da gi di navbera me de ew ruhê dijminatiyê ji ortê rabe. Danûstandinên rasterast hene yanî bê navbênkar? Hene. Aha. Hene. Danûstandinên we li gel birêz Abdullah Ocalan hene? Ana hîn çênebûne bi ûlo yekser. Lê hewldanê wê jî hene û ji Tirka jî hatiye xwestin. Hatiye xwestin ku hevalên me biçin Îmralî bibînin û rewşa heyî jî parve bikin û nerînê wî jî bigirin. Yani di van aliya de hinek hewldan hene. Baş e. Li vê derê li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo şandeke Kurdî hate avakirin hevalê Aldar. Ê baş e danûstandinên we li gel li Şamê hene, hûn postan destnîşan dikin, parêzgar destnîşan dikin, cîgirê wezîrê berevaniyê destnîşan dikin. Ew şand li ku derê ma yanî? Ana me Rola wê bû çi rol? Me ji Şamê ev xwestî, me gotî detayên girêdayî doza Kurd wê şande bê Şamê. Ana em jî li benda wan in ge ew bersivekê bidin. Û ê Şamê yani neçar e heger bi rastî dixwaze aramî çêbibe û dixwaze şer û pevçûn dernekeve dîsa mijara Kurd bigire dest. Doza Kurd. Û doza Kurd yanî ana vê peymana çêbû armanca yê tenê agirbesek çêbibe û hinek tiştan em mijarê entegrasyonê di pêk bînin ji bo ku ew perçebûn rabe ji ortê. Lê nayê maniya ku doza Kurd hate çareserkirin. Êdî ev şandeya Kurdî demên pêşiya me di erka wê dibe erka sereke û gereke em li gorî wê tevbigerin. Baş e. Wê tu partiyên din li derveyî HSD'ê û partiya we tu postan bigirin li Di nava hikûmeta bê ya Sûrî de? Ana çi? Mesela enekesê, partiyên nava enekesê de. Dibe yanî ne pirsgirêk e. Ana em pêvajoyek wiha de ne ke em dibêjin ma şandeya me yê Kurdî di konferansekê çêbûne û di wê konferansê de ev şande derxist ji bo ku nûnertiya yê bike. Heger wextê ku me li hev kir û mesela mîna gotin ka ji bo vî karî vî karî û qeyse kes lazim in. Bi rengî xwezayê me nav xwe di munaqişe bikin. Yanî em û ENKS û partiyê din jî hene. Partiyên ku bi salayên bi hev re kar dikin. Ew partiyana jî û ENKS jî û Suryan jî û heta ji pêkhatiya Erebiyê ku di herêmê de di nava bi Kurda re 24 saeta xebitîne, kar kirine. Mane em em tev bi hev re di herêmekê de jiyan dikin. Ji ber vê. Lê hema hûn bêyî wan vî karî dikin. Na, hîna hîna karên ê ku xebatên diyarkirina kesan ew hîna nehatî kirin. Ana tenê tiştên ku ji hevalê Mezlûm dihatin xwestin ê ku bi navê wî yanî ji wî hat xwestin wek Qesedê jê wek fermandarî jê hat xwestin gihineka diyar bikin. Meselen wan jêr got Got ka heta jêr gotin got wizaretê em bidin te got ez nakim ez hevalekî xwe bişînim ê got baş in em muhafiz jî bidin te dîsa got me ez ê hevalekî xwe diyar bikim. Lê ên din evana bê guman wê munaqişe ser çêbin. Ê baş e wê karê birêz Mezlûm Ebdî, General Mezlûm çi be? Eger tu postên fermî nestîne wê çi karî bike? Şorişger e. Em tev şoreşger in, em fedayê vî miletî ne, xizmetkarê vî miletî ne. Ne ez, ne ew, ne hevalê me yî din. Tu tu posta nastînî? Roja, roja ku me dest vê şoreşê kir, em di van tiştan nefikirîne. Tu tu posta nastînî? Yanî tu nexwazî di nava hikûmetê de cih bigirî? Biner, wextê rêxistina me erk bide me, bêje em vî erkî din te her vî karî bik, wek erkekê rêxistina xwe ez ê bikim. Wextê ku şandeyê de em bicivin, şande ji min re bêje em vî erkî din te tê bik, ez nabêjim na. Yanî erk. Lê tu lêgerînek me wiha tune. Û wextê me dest bi şoreşa Rojava jî kir me negotî ka me bikin. Tenê me gotî ji xwe tiştekî me tune. Tiştekî me yê taybet tune. Ne jiyanî di, ne mulk di, ne di wekî din di. Em fedayiyê vî gelê ne. Ji bo vî gelê xwe kar dikin û heta dawî jî em ê ser wê bixebitin. Baş e. Dîplomayên dibistan û zanîngeh û peymangehên Rojavayê Kurdistanê wê hikûmeta Şamê îtîrafê pê bike. Di dema pêş de jî êdî wê bi fermî zimanê kurdî were xwendin, zanîngeh û dibistan wê bibin fermî. Ana tiştê ku heta niha li hev hatiye kirin, diplomayên ku heta niha hene. Baş. Ji 2000 û taybet ê 2014 û vir ve yanî pêvajoyek xweserî çêbû vir ve heta niha wana tev ji xwe hatine qebûlkirin. Ewana gotine temam. Ji niha û pê ve wê çawa be ev ya îca mijarekî komîsyonek ya perwerdê û komîsyonek ji Wizareta Perwerdê bi hev re rûnên û van detayan munaqeşe bikin. Ev di aliyê wê hene. Alîkî wê ye ev komîsyon çawa pêşniyariyê xwe pêşkêş bikin. Di do ew wizaret jî bi tena xwe nikare biryarê bide. A di dua çi ye? Êdî em di destûrê de bihêlin ku Sûrî tiştî wilo rewşek wilo qebûl bike. Yanî ana destûrê de tiştek wilo tune be, ne wezîrek ne kesek nikare wilo bi serê xwe tiştekî bide guhertin. Lê nêzîkatî ev e. Em divê ji bo hemû tefasîlan yên girêdayî jiyana miletê me em tevan çawa têxin vê distûra wa gorê nivîsandin. Ji bo vê jî min got em xwe di sînorê Rojavayê Kurdistanê bi tenê yan Bakur Rojhilatê Sûrî bi tenê di nahêlin. Em divê di Şamê de xwedî erk bin. Erkên avakirina nû bi taybet Komîsyona Nivîsandina Distûrê. Em di wir de hebin, nûnerê me di wir de hebin ji bo ku van daxwazên xwe tiştê xwe em di distûrê de bi cî bikin. Baş e. Sê lîwa wê di firqeyekê de werin çêkirin. Lîwayek jî li Kobanê ye. Hejmara wan wê çi qas be hevalê Aldar? Ana ev îca pirseke eskerî ye, qewetê eskerî incax bersivê bidin. Te dî ev peymaneke di navbera Wizareta Parastinê û Qesedê de ye. Çar lîwa in, sisê jê li aliyê Cizîrê ne, yek li aliyê Kobanê ye. Lê bi rastî hejmar ez jî wek te nizanim. Wê kî wê fermandariya wan firqe û lîwan yanî wê wan lîwayan wê kî bike? Dîs fermandarê Qesedê ne. Aha, yanî hikûmeta Sûriyê mudaxile nake. Na, na, ev Qesedê ye, yanî fermandariya Qesedê ya berê heye. Ama Qesedê dimîne. Ev hêz tê parastin, fermandarên ku heta niha ev hêz bi rê ve dibirin, ew fermandar dîsa fermandarên vê hêzê ne. Lê ev hêz tenê guhertinek çawa çêdibe? Fermî dibin beşekî artêşa Sûrî. Yanî nasnameya wan ne wek Qesedê, wek firqeya Aliyê Cizîrê ya Artêşa Sûrî wek nav tê naskirin û fermandar ji xwe diyar kirin yan fermandariya Qesedê nav dane wizaretê ji gotin fermandarê min ev in. Ev fermandar him di nava wan de jî beş heye, beşê taybet yê hêzê jin jî heye di nav de, di nav wê lîwayê de foc, focê jin heye û ê din jî ê giştî ne. Û evana tenê cudahî çi ye? Ji bajara derdikevin. Di bajara namînin. Yanî mînak ez bêjim li Hesekê, qewetê Hesekê li bajêr namîn û here çiyayê Kewke yan jî wê here Saha Wezîr yan her cîkî din ku ge ev navnîşana wê qeweta eskerî li wir e. Rewşek awarte derket bê xwestin. Ew jî bi emrê walî, bi emrê muhafiz, bi emrê cîhetên me'nî. Yana wekî din di hundirê cihê xwe de ne. Efrîn rewşa wê dibe çi? Yanî bira xelkê Efrînê bizanibe ku em wan ji bîr nakin, me ji bîr nekiriye. Dorpêça Kobanê kengî rast be? Ne tenê Efrîn, Efrîn jî û Serê Kaniyê jî evana heremên dagirkirî ne. Ev jî hatine munaqeşekirin. Ji bo Serê Kaniyê ê Şamê ev gotine, gotine heta niha em jî neçûn nê. Yan bi rengî fermî em wê de birêve nabin. Em çûne wir û hatine. Lê birêvebirin hîna destê hêzên girêdayî Tirkan e. Gerek e peyman vî rengî yan jî gotin ev e, ge Tirk ji wir bikişin, paşê ev dibe îdî ciyekî girêdayî dewleta Sûrî fermî. Wê çaxê. Serê Kaniyê ji û Efrîn jî ji xwe min got ya sînor radibin. Yani ev haciz û ev ev herema te ev herema min e namîne. Gelê Efrînê tev bi rengekî xwezayî vedigere gund û bajarê xwe. Wextê vegeriya wir ji xwe milet tev miletê me ye. Êdî meclisê xwe çêdikin, asayîşa xwe ava dikin. Di bin nasnama Sûrî de ye lê xelkê wir in. Yani yekî ji derve ji bajarekî di nayê di hundirê Efrînê de nabe berpirsyarê asayîşa wir. Yekî li wir ji derve nayê nabe mudîr mentiqa. Ê ê ê wir wê di nava xwe de ew bikin. Ev heya esasen îdî çawa çêdibe? Tu bi rengekî xwezayî van heremana tev dîsa vedigerin reseniya xwe. Dorpêça ser Efrînê, ser Kobanê. Dorpêç gerek îro rabe. Aha. Dorpêç îro radibe. Gelekî girîng e. Yanî ev dorpêç peyman ev vî rengî ye. Heta ku ev dorpêç ranebe gavên entegrasyonê jî pêk nayên. Mesela ana ji bo entegrasyon pêk bê gerek hinek kes Şamê bên grûpek kes bên hinek grûpek here Kobanê grûpek bê Hesekê grûpek here Qamişlo ew mureba emnî ew ciyê emnî ê berê ku rejîm tê de bû. Sibe tên? Sibe tên. Ew ê hûn ê yanî her sê herêman hêzên Kobanê, Qamişlo, Hesekê wê sibe hêzên hikûmeta Sûriyeyê derbasî wan deran bibin? Hinek grûpê wan bên ji bo vî îşî tensîq bikin û bimeşînin. Yanî çawa entegrasyon pê? Entegrasyon ne îşê rojekê yî, mehekê dirêj dike. Di vê mehê de haziriyê wê bên kirin. Yanî îdî em dibê em ji xwe em Sûrî ne cuda ne. Ew jî dibêjin vav jî herêmên me ne. Em bi hev re ka mînak asayîş li vir in e. Ev asayîş hejmara wan çi ye, li ku bi cî dibin, çawa yî. Berê me li gorî xwe çêkirî wek xweserî. Lê ana tu tu dibi beşekî sîstema Sûrî. Wê çaxê mecbûr tensîq çêbe. Ma bê tensîq çawa çêbe? Hema tenê em bêjin entegrasyon pêk hat, ew ê jî bêjin pêk hat û neyên û em munaqeşe nekin û bi plansazî bi hev re daneynin. Û wekî din jî heta hinek detayê biçûk hene. Mesela ev endamana heta niha meaşê wan, pêwîstiyên wan, pêwîstiyê wan ê tenduristiyê wekî din xweseriyê pêk tanî. Wê êdî? Lê ji ana pê ve tev hewaleyê Şamê. Yanî ev karmendên li cem we, li Rêveberiya Xweser wê êdî bibin, wê meaşê xwe ji Şamê bistînin? Dosyeyê wan tev dibin girêdayî dewletê, ji vir digirin, lê girêdayî çawa di fermiyeta xwe de ge ev navenda vî îşî girêdayî vê dewletê, girêdayî Şam e, lê hemû kar ji di muhafazeyê de tê meşandin. Yanî rêvebiriyeke xwecihî ye. Lê ne derveyî fermiyeta dewlet. Heta niha ev karmendên xweseriyê, karmendên asayîşê, parêzvanên wê, xebatkarên wê hemû kes qeyd û sicilê wan li Şamê tune ne. Yanî fermiyeta wan li Şamê tune ji vê mebestê ez dibêjim. Lê ji niha û pê fermiyeta wan Şamê çêdibe. Lê gelek kes ji aliyê Şamê ve metlûb bûn, hinek kes wenda ne, tê tawîdkirina wan, lêgerîna wan. We qet li gel Şamê behsa wan kiriye? Me yan çawa winda ê ê ê miletê derveyî vir in yanî. Na na ê meselen xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ne li Şamê wenda bûne hinek di hepsan de ne çûn û hatin astengî ji wan re çêdibe şervanên esîr hene li cem hikûmetayê li yanî li Şêx Meqsûd Eşrefiyê me dîtin li Dêr Hafir me dîtin li Reqqa li Tebqa. Erê, ana mijara esîran mijareke sereke yî. Guftûgo li ser ji kêliya destpêkê tên kirin. Wan jî ev got, got em wilo bi tezamun, bi hev re wextê ku em gava bavêjin ji xwe pirsgirêk di navbera me namîne, dijminatî jî namîne, wê çawa em ê çima esîra bigirin? Hûn jî li gel we hebin, hûn ê çima bigirin? Û bi rastî jî wisa yî. Li Dêrhafir Wan bêbextiyek kir wek hûn dizanin. Peymana me agirbest 48 saet bûn lê saeta destpêkê di êrîş kirin qewetê Qesedê ne di wê amadekariyê de bû. Yanî wan xwe amade kirin li gorî agirbest heye ê pir kes wê çaxê esîr girtin. Ana wana bi wan re axaftin hatî kirin gotin em ê teva berdin. Vê dawiyê dibê mêvanê me ne. Ê baş e berdin. Ê ji ber vê carna tiştên hene te dî ew jî ew jî avakirina baweriyê di navbera her du terefa de piçekî hesasiyeta wê heye. Esîrê wan jî li cem wan hene? Esîr ez tam detaya nizanim. Pirseke eskerî ye tê bêjî. Pirseke him ewlehî ye him eskerî ye lê gihebin Bêguman wê yanî guhertin çêbibe. Guhertin çêbibe. Pirsa dawê bikim. Meselen me behsa hinek postan kir, parêzgar e, cîgirê wezîran in. Hûn ê her demê wan destnîşan bikin yan di dema pêş de ew ê ew dosya wê bikeve destê Şamê? Na, divê her dem ev herem bike. Heta em pêşniyariyên me hene, te dî em ana me distûrê bi hev re binivîsînin. Di distûrê de wisa bikin ku xweseriya vir. Ne tenê wilo be, hîna pêş be. Ev hev tekoşînek. Xweserî te got hevalê. Yanî xweserî çi ye? Yanî ev rêveberiya xweser namîne ama. Na na bine xweserî yanî tu xwedî xisûsiyet be. Xweserî xisûsiyet e. Yanî xisûsiyeta te hebe. Ev hereme Swêda xisûsiyetek wê heye. Beravê xisûsiyetek wê heye. Vijî xisûsiyetek wê heye. Kobanê xisûsiyetek wê heye. Efrînê xisûsiyetek wê heye. Xweser in. Yanî xweseriyek wan heye. Di distûra Sûrî de divê ev bê nivîsandin. Heremên Kurda wê çawa bin? Baş e, hûn qebûl nakin perçe bi. Hûn qebûl nakin hesasiyeta we li beramberî navê Kurdistanê heye. Baş e, lê taybetmendiyê wê gerek bên parastin. Yanî ev herem ne wek heremên din e. Cografî yan di alî îdarî de yan di alî siyasî de were parastin? Ana bine, cografî bêtir li pêş. Ji ber çi? Rojava ne wek heremên din e. Ana biner li başûr tu ji Zaxo hema wilo Duhokê û Hewlêrê û heta tu bigê heta tu bigê Helebçe û Silêmaniyê û hemû derê belkî tu tevî biger tu jimareke pir kêm însanê ereb bibînî. Ne ya mêvan in yan ji bo karekî hatine. Bi vir ne wilo yê. Ana vir rast dîroka kevnar di belkî ne wilo bes ana realîteya ku heye ez dibêjim. Ana gundên me di nava hev de ne. Tax di taxê de em cîranê hev in. Em nikarin ji hevdu cuda bikin. Ê wextê em bêjin cografî wê belkî baştir be. Em bêjin cografî êdî di em û gelên vê heremê em bi hev re ji xwe pergalekî çêbikin, xusûsiyeta xwe em biparêzin, em wek kurd in, nasnama me, zimanê me, çanda me, em tiştekî hemû tiştî em azad bin. Lê bila bila ew ê din jî bera dijminatî navbera me çêbe. Baş. Dema ku ez Sêmalka derbas bûm, bi bîrên petrolê hene û dişixulîn. Vê carê min dît ê gazê jî hebûn. Vê carê hemû sekinî bûn, rawestiya bûn. Hûn ê petrolê, gazê hemû wê bikeve destê Şamê yan hûn wê para we hebe û li ser vê dosyeke gelekî girîng e yan jî ya herêmê wê çi be? Yan bi rastî ev dosye çawa tê çareserkirin? Sani Dilbixwîn, Berî çend sala dîsa hevdîtinek me di ragihandinê çêbû me ev got. Hîn belkî heşt sal, deh sal çêbûn. Hinek tişt hene wek serewat weteniyê dibêjin çi bi kurdî yanî. Samanên Sûrî dibêjin samanên niştimanî. E niştimanî. Mesela bitrol e, firokxane ne, ciyê giştî ne. Sînor jî? Deriyê sînor in, sînor in. Evana tiştên giştî ne. Tu nikare tenê bi heremekê girê bide. Evana yanî bi rengekî xwezayî tu tumaya me ku em bêjin em tenê Ji bo herema me em ew bikin. Wextê em dibêjin ji bo me aramiya Sûrî tevî giring e û hebûna Sûrî tevî giring e, ê wê çaxê em em ê bêjin ma vana jî Sûrî ne. Lê ev jî giring e ge ji dahatên wê para heremê hebe. Yanî ev herem ji wê derdikevin ev tiştana. Giring e ku ji butçeya giştî ya Sûrî ji xwe wê Para vê herêmê hebe. Ê ji ber ku petrol jê derdikeve, xisûsiyetek wê, xweseriyek wê gerek bê dîtin. Di van aliya de pir detay hene, girêdayî pir mijaran. Ez naxwazim ji ana de têkevim hemû detayan lê ez dixwazim miletê me jî vê zanibe. Ji bo parastina mafê me, heqê me, çi destkeftiyên me hene, bêyî ku gavek paş di were avêtin, Tekoşînayê tê kirin. Baş. Niha em ê ji vir vegerine Başûrê Kurdistanê Erê Aldar. Sêmalka. Em ê karmendên Ereb ên Sûrî bibînin yan jî em ê ê Kurd bibînin li ser sînor? Na, eynî ê goxtê te hat. Eynî kes bin e? Eynî kes in. Guhertin çênabe lê dibe ku çi bibe, ji Şamê du sê kes Wek heyetek bên ew jî li wê de rûnên. Ew jî li odakê bidin wan. Wek çavdêriyê, wek çawa tê bîra min li firokxaneya Hewlêrê em hatin wextê me peseporta xwe da, xebatkarekî li peseportê nerî hinek icraat kirin, rabû yekî din hat rûnişt. Nizam rastî we hatî nehatî. Carê di don e. Me pirsî çima didone? Got yek nûnerê Bexdadê yê. Yanî cana icraat na ew dikin. Tiştekî xwezayî ye gi nûnerê Şamê jî li cem me hebe. Lê xebatkar û pergala wê û ewê wê wek xwe dimîne. Gelekî spas. Spas xweş. Xweş bû. Mala te ava. Ez jî kêfxweş bûm. Zemanê xwe da min û te bersiva hemû pirsên min bi dilekî vekirî da. Aldar Xelîl endamê Hevseroketiya PYD'ê mîvanê min bû. Gelek spas. Spas xwe ser çavan. Serabî gelek spas.